یەکێتیان نویسکارên navnetewî ku wekî PEN International tê zanîn serdana Tirkiye kir û rewşa siyasî nirxand. Her wiha delegasyona PENê serlêdana gelekî sazî û dezgehên sivîl kir û di derbarê zehmetiyên rewşa awarte de danûstandinan kirin. Seroka pena navnetewî Jennifer Clement ji dengê Amerîkayê re rewşa Tirkiye nirxand. Clement li ser guherîna qanûna bingehîn axivî û di rewşa awarte de referandumê nirxand. Wê got gelek baş diyare ku bi heceta rewşa awarte ew zexta ku têkirin ji bo bêdenkirina opozisyonê ye û bi wî awayî Serokkomar Erdogan bêyî nîqaşkirin ji bo guhortina qanûna bingehîn hewl dide referandumê pêk bîne. Ew rewşeka gelek zehmet e ji ber ku eger ew yasaya bêyî nîqaşkirin derbas be, dinya wê bibîne ku hikûmet bi rêyekî demokratîk tev nagere. Her wiha di nav Tirkiyeyê de wê wisa bêhizkirin ku ji wan re nahête pirsîn û wê bêjin ew pêngavek e bû dîktatûriyê. Her wiha delegasyona PENê bi Partiya Demokratîk a Gelan HDP û bi Partiya Komariya Gel CHP re jî hevdîtin pêkanî û serî li Rojnameya Cumhuriyet bir gün özgürlükçü demokrasî û evrenselê da. Heyeta PENê ji kodetayê heya referandumê ji girtina nivîskaran heya girtina rojnamegeran di gelek mijaran de axivîn û gelek rexneyan li rewşa Tirkiyeyê kirin ku roj bi roj ji demokrasiyê dûr dikeve. Serokê berê yê PENê Carlos Turner ji dengê Amerîkayê re axivî. Turner balê kişand ser girtina nivîskar û rojnamegeran û metirsiyên xwe di derbarê demokrasiyê de anî ziman. Efkarek nedemokratîk e û gelek giring e ew têgihiştin hebe ku guhartina ku dê bikefte ber referandumê li ser astê nêfneteweyî nahêt pesendkirin. Ewropî û Emerîkî wê pesend nakin. Li her cihekî xelkê bawerî bi demokrasiyetê hebe wê bêjin ev dengdan ne rewa ye. Ez ditirsim encam berova jî bin. Ez li Kanada dijîm û ez dizanim ka jiyan çawa ye li welatekî firekeltûr û fireziman. Hêjeyê gotinê ku di rewşa awarte de wê referandum bêlidarxistin. Guhertina qanûna bingehîn ji hêla gelek hûquqşunasan ve jî hatibû rexnekirin û ev rewş li Tirkiyeyê ji her aliyê bertekê mezin derdixwe holê. Zozan Yaşar, dengê Amerîka, Stenbul.